Gelê temaşevana em dixwazin îro jî li ser sinetê Rebbê Alemê ku ji bo me însana bê çi nimet xuliqandine. Yek ji wana ev dendikê şebeş e ku em dibînin Xwedê Teala ji yek dendikê di nava axê de bi wê barana ku şandiye, bi wê ava ku şandiye lemekê hêşin dike, bi wî lemî ve kulîlka xwe Teala çêdike, bi wan kulîlka ve şebeşa çêdike, di nava wî şebeşî de, di nava wê axê de ku ew rengê şebeşê, ew tema wê, ew sohrayiya wê, ew vîtamîna wê, ew menfîeta wê û di nava wî şebeşî de bi seda dendik ku çêdike piştre her dendikekê jî dîsa ku Teala gelek şebeşa çêdike. Vane hemû esera Rebbê Alemê ne. Em van nimeta em dibînin û em dixwin divê ku em çi bikin? Em şikrê wana bikin. Piştî ku Xwe Teala çêkiriya ha vaya destê ku Xwedê daye ma bi wî destî jî rehet telî ji wilo re miseîd çêkiriya. Dev û dinan ji wilo re miseîd çêkiriya ku em wê dindikê bi rehetî bixwin. Em vaqa esera em nabînin, esera Rebbê Alemê em nabînin. Lê gelek însan nankoriyê dikin yê bê wela ev sinetê henê Kafira çêkiriya. Ev sineta go ev hesin, ev mekîna gowa dişiwê, mekîna gowa dikelênê, mekîna gowa pakêt dikê, mekîna go ev çiwal çêkiriya. Va sineta dibînin bê wela ev sinetê kafire ne. Kafira sinet çêkirine rast e. Dibê go kafira çêkiribê. Ev hesin ji ku dirê anîn wan kafira? Ev hesinê ku çêkiriya ne bi dîsa bi destê wî xwedayê ku wî xweday ew însan çêkiriye ku însan nebana wî însanî karîbû vêya çêbike nexêr. Em vaqa sineta dibînin li binê sinetê Rebbê Alemê em nabînin. Dîsa bi wî destî ya, bi wî çavî ya, bi wî guhî ya. Divê ku em Eserê Rebbê Alemê em bibînin. Welillahî mulku semawatî wel erdî û ma beynehuma tiştên navbeyna erd û asîmana de û tiştê di navberê de hemû milkê Xwedê ne, hemû eserê Xwedê Teala ne. Divê ku em şikrê Xwedê Teala bikin. Divê çima win sinetê û teknolojiya kafiran win bi kar tênin û êdî win dibêjin avana ne li ser riya heq in û wê hene cehenemê. Avan kafiran ni'metê Xwedê Teala li ser erda Xwedê, ava Xwedê dibixwin, teamê Xwedê, fêkiyê Xwedê dixwin û dibixwin, şikrê wî nakin. Hûn dibê na wela vî kafirî ev sine çêkirî. Dîsê vî kafirî ji malzemeyê ku Xwedê daye. Ev naylon dîsa a Xwedê ye. Ev poşetê ha dîsa eynî naylon, poşet ê Xwedê Teala ye. Ev mekîna ku çêdike dîsa yê Xwedê ye. Va hemiyan nabînin. Peyre ev destê ku wê bixwe jî bikê ber wa dinana de bişkênê û wê qirikê wî de bî bicivê bi daxulpênê dîs ê xwe tanê min va esera qismekî însan va esera nabînin naxwe çi zanin ye'lemûne zahîre minel heyatid dunya sereserê heyata dunyayê tişta seresere a heyata dunyayê dizanin lê kûrayiya wê û berxwerehiya wê nizanin. Weke însanekî ku herê mêvandarî li malekê, xwediyê malê bê kerem ke here mutfaqê xwarinê çêke texlît texlîtê xwarinê ji xwe re çêke. Mutfaq a wî ye, a xwediyê malê ye. Firaxê tê de ê wî ne. Xwarin a wî ye. Ew tûp û ocax û agirê dûr de ê xwediyê malê ne lê ew aşçîtiyê dike. Ew wê xwarinê tewle dike dikelênê piştre dibê wela min tapê re dîtiye bûya min. Min tapêre min ev aşçîtî kiriye, min ev xwarin çêkiriye naxwe bûya min. Ma te malzeme ji ku dirê anî? Te ew xwarin ji ku dirê anî? Te ew agir û tûp û ew malzemeyê xwarinê te ji ku dirê anîn? Wê dirê nabêjin. Xwediyê malê ji te re musade nekiribane te karibû vî tiştî bikî? Nexêr. Divê wela kafira ev sineet çêkirine, ev mekîne çêkirine, kerem kin em mekîne em mekîne. Ev makîne makîna ku dendika dike poşet de. Mesela makîneye dîsa bi wî destê ku Xwedê daye ev makîne dişixulê. Ev poşet naylon a Xwedê ye. Ev mekîne ji hesin e. Hesin ê Rebbê alemê ye. Ev mekîne çiqa. Xweşik û spehî jî bê dîsa bi wî însanî, bi destê însanekî çêbû ku ew însanî jî Rebûl'alemîn çêkiriye. Dîsa bi wî destî dişixulê. Em mekînê dibînin lê ê ku mekîne çêkiriya ku însanekî însan çêkiriya em wê dirê nabînin. Taliya talî. Xizmetê dîsa tê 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 li ser wî destê ku Xwedê çêkiriya. Ev a mekîne hebê jî ew destê ku Xwedê çêkiriya. Bêdin vê dendikê bê çilo xweşik digirê ku ev dest nebê, ev dinan nebê, ev êdî mekîne ji çi re ye? Ne bi kêrî ti tiştî ye. Divê ku em eserê Rebê Alemê em bibînin û em şikir ji Rebê Alemê re bikin û wê qanûn û nîzama ku ji me re şiyandî bi wasîta Pêxemberê xwe yê dawî Muhammed aleyhî selatû weselam, Divê ku em di wê rêk û şopê de bin. Wate ku ji xeyrî Îslamê em dînekî dî em ji xwe re daxwaz bikin, ev ya di axiretê de li ba Xwedê Teala di xisarê de ya, li dinya û axiretê jî wê di xisarê de be.